Bismillahirrahmanirrahim. Gelî bira we gulêbiye zelamekê telefona jinka xwe kiriye gotê heker vê halê heker vê halê kiç bit ne ê malê. Gelî bira dabû we bêjim demê Xwedê Teala kiçekê bidit te yan xwişkekê bidit te baş e çi zembê wê dayikê heye heta tu tehdîda lê dikî tu bêjî neyê malê. Belê ez çend bû te bêjim ji xwe ye belê ew xêra Xwedê Teala ser kiçka û xwişka dite mirovî ser çi tiştî nadit mirovî. Goyê xwe bide vê hedîsa Pêxemberî eleyhî selatu wesselam. Dibêjit la yekûnu li ehedin thalathu benatin ew thalathu exewatin. Bêjit nîne bo êkê ku sê kiç hebin, sê kiç hebin yan sê xwişik hebin. Çi kiç bin yan xwişik bin. Sê kiç û sê xwişik. Herwesa ew îbnetanî ew uxtanî. Heta ne sê jî, heta du kiç hebin yan du xwişik hebin. Belê çi bikit? Feyetteqîllâhe fîhînne. Yanî ji Xwedê Teala bitirse derheqê wan de. Ku qedrê wan bigirit, wan rezîl nekit, wan serkûl û pêxas û penterûna nekit ber wana nexêr. Exlaqî nîşan bidit. Herwesa ve yuhsînu îleyhînne. Herwesa başiyê li gel wan bikit. Çi ceza heye? Îlla dexelel cenneh. Îlleh dê daxilî behiştê bit. Dê Xwedê Teala sebeb evê kiça henê demê day te sê kiça yan du kiça demê day te dê Xwedê Teala te bit behiştê. Belê tu çi bikî? Tu teqwa Xwedê derheqê wê de bikî. Herwesa tu baş bî li gel. Ne wekî wan mirovê zalim ku darê wan herdem di destê wan de deynine xwişkê xwe û kiçê xwe. Wekî zulmê li wan dikin. Nexêr teqwa Xwedê bikin derheqê wan de. Zulmê li wan nakin. Nahêlin xelk berê xwe bidite namîsa wan a. Serkol û pêxas nakin, penterona nakin ber. Herwesa pirçê di wan a naberdin ser şaria. Nexêr teqwa Xwedê Teala dikin derheqê wan de. Herwesa baş in jî li gel wan a. Xwedê Teala dibêje cezayê wî illeh behişt e. Îca gelî bira demê Xwedê Teala kiçkekê bide te, herwesa xwişkekê bide te, şukra Xwedê Teala bike. Ev e jî rêkeke bû çûna behiştê. Ne wekî yana wellahî kiçik bit ne ê malê. Çi zembê xwe heye? Kî biçî gat dit Xwedê Teala Ezze we Cel. Xwedê Teala çi tiştê baş e wê diîne te rêka mirovê bisirman. Îca şukra Xwedê Teala bike bêje Elhemdulîllah ya Rabbil Alemîn. Ku te ev kiçke bi rizqê min kirî, bila dêmê te geş bit. Ne wan wekî mirovê cahiliyetê demê mizgînî bi wan hatiba te kiçekê bî têk çû. Xilas, Xwedê Tealayê dayî te. Îja elhemdulîllah ya Rabbil Alemîn. Xwedê Teala ev nimetê li gel te kirî, tu yê bo çi êciz bî? Îca gelî bira hindî em bo vê xelkê bêjin, qedrê kiçka bigirin, qedrê xwişkê xwe bigirin, dê çend guhê xwe dine hindek kesa. Ev kesê tenê bi xwe ziddî wan in dijî wan in. Pêxemberê te yê dibêjit eleyhî selatu wesselam ku tu baş bî li gel wan a, herwesa teqwa Xwedê bikî derheqê wan de. Ji hevrûke xwişka te qedrê wî bigire, keça te qedrê wî bigire da tu biçî behiştê. Vêca heger te behiş nebêt, xwe tu bi xêr û em bi selamet.